Belê temaşevanên hêja pêş çend nûçeyan me diyar kir ku bangên ji bo çareseriya krîza Sûriye hene. Her çend bang ji bo çareseriya krîza Sûriye hebin jî çareserî bi xwe dûr tê dîtin. Ev yek ji alî şanderê navdewletî bo Sûriye Geir Pedersen di civîna Encûmena Asayîşa Navdewletî de jî hate ziman. Ji Lûbekê endamê Ofîsa Pêwendiyên Dîplomasî û Siyasî yê Bereya Aştî û Azadiyê Hewaz Egîd mêvanê min e. Silav bo te kekê Hewaz. Kekê Hewaz yanî çareserî ji bo Sûriye her ku diçê dûrtir xuya dike yanî ronahiyeke çareseriyê ji bo Sûriye xuya nake. Egerê wê sereke li gora baweriya te çi ne kekê Hewaz? Silav û rêz Kekê Cemal. Bi gumana min de hek te dêna xwe dayê di daxuyaniya Gêr Bêderson de ne niha her car jî îşade bi wê yekê dike. Gelek hêzên navdewletî yên îro xwedî rol, xwedî bandor li hundirê Sûriya de çi bi aliyê xwe ê leşkerî li ser erdê heyî, çi hinek hêzên dî navdewletî ê rola wê a siyasî li mesela çareserkirina Sûrî de îro bûye yek ji girêbestên sereke ji mesela dîtina çareserkirinê yan jî zehmetiyên tên pêşiya çareserkirina siyasî li hundirê Sûrî de. Ji xeynî mesela hêzên navxweyî ê li hundirê Sûrî de nebaweriya rejîmê bi çareserkirina siyasî ew hêzên navdewletî Negihandina berjewendiyê wayî li cem hevdu ew jî dibin sedemên sereke yê ev mebesta çareserkirina siyasî dûr dikeve yan dûdirêj dibe wek hûn dibînin yanî ji 2011 heta îro piştî Kongra Cinêv ya yekê hêzên navdewletî hazir bûn kongra diduê du hêz hêzên opozisyonê her wiha rejîm jî hazir bûn wek hêzên navxweyî li hundirê hundirê Sûriya de lê sedemên sereke ê em bêjin şoreşa Sûrî sedem bûn hat hat darxistin hîn ew sedemên sereke ne tenê welê astengî û aloziyên pê re jî hatine heta niha nebawerî zêdetir kirine navbêna li alîkî de navbêna hêzên navxweyî li hundirê Sûrî de li aliyê dî de hêzên navdewletî ji ber her yek ji wa alav li hundirê Sûrî de li destê wa de hene. Ev li alîkî. Li aliyê dî rewşa cîhanê temamî çi şerê li Ukrayna çêdibe çi îro yan ji berî demekî dîr û dirêj û îro nêzîk de em dibînin mesela danûstandinê têkiliyê Îsraîl û hinek welatên Ereba ê bi hev re çêdibin. Ev hemî dibin sedem Yanî mesela çareserkirina siyasî hinek astengiyên dî tên pêşiya wê. Ji berî her tiştî baweriyê me de wextê îradek li cem xelkê Sûrî timamî bi taybetî li cem rejîmê heba bi mesela çareserkirina siyasî wê bi hace hewce neba biryarên navdewletî esasen heba ew mesele wê li hundirê Sûrî çare. Ji ber nebaweriya rejîmê Ev mesele hûn zanin îro biryarên navdewletî hatine darxistin. Hebûna wa hêzên navdewletî astengiya zêdetir dikin. Çi sîxurên wa ê li hundirê Sûrî de wek hêz îro, çi hebûna wa yî leşkerî îro li hundirê Sûriye de, çi berjewendiyê wa yî cida cida ê li hundirê Sûriye de. Ji ber wê yekê her carê Geir Pedersen amaje bi wê yekê dike Vê têkiliyên diplomasî yan rê danûstandinê yan siyaseta gav bi gav ya ewî li dema taliyê de dayî pêş, vê ew hêzên navdewletî wê siyaseta gav bi gav bavêjê û her yek ji wan aliyê xwe de fişarê bike. Nimûne ez dikarim bêjim Kekê Cemal, ew pêşxeriya welatên Ereba a bi rejîmê re a gavekî li aliyê rejîmê de bavêjê, Baweriyê min de ne gavekî bi dehê hek em hûrgilî li ser bisekinin dehê gava hat avêtin aliyê rejîmê de lê ev rejîm baweriya wê bi mesela çareserkirina siyasî nayê her wiha yek gav jî bi aliyê wê wê pêşxeriya erebî bi taybet ya Urdun yek gav bi aliyê wê de wek lazim heta îro neavêtiye. Jê zêdetir hevalbendên rejîmê. rejîmê hinek berjewendiyê wa yî taybet hene. Ew berjewendiyê wa yî taybet ser hisabê astengî û aloziya li hundirê Sûrî de û miletê Sûrî û şerê rojane ê li hundirê Sûrî de dixwazin hinek bazara li welatên dî ê cida bikin. Ev hemî dibin komek xal ê ê hevdû digirin nahêlin çareserkirina siyasî gav tê de werê avêtin. Belê kekê sereke kê rejîm. Belê. Kekê Hewaz yanî ew xalên ku te hijmartin yanî xalên gelek zehmet ku hem di rewşa navxweyî de hem jî rewşa navdewletî ku çareserî nêzîk xuya bike û encamê vê yekê mexdûrê vê yekê jî xelkê Sûrî ye ê ku vê êş û tehdê dikişêne. Gelo li gora bahweriya te yanî rejîm bi şêweyeke bi şêweyekê dikare amade be ku proseyeke siyasî ya çareseriyê dest pê bike, Beşar Esed xwe ji desthilatê vekişîne yanî tiştekî wisa mimkun e? Baweriyê min de bi naskirina min û baweriyê min de bi xelkê Sûrî timamî ji vê rejîmê, ev rejîm ne ne mumkin e bi îrada xwe yek gavê li ber mesela çareserkirina siyasî de bavêje. Lê ev rejîm kengê li ber û çareserkirina siyasî tê wextê fişar li hevalbendên wê lê werê kirin hingê mumkin e ev rejîm li ber û çareserkirina siyasî werê. Ji ber wê yekê jî Me got hinek zehmetî û girêbeskê zêde dikevin mesela çareserkirina siyasî. Hevalbendê rejîmê îro yê bi îşkere, bi zelalî hevalbendiya wê demekî dirêj destpêka şoreşa Sûrî heta îro li hemû ser hemû asta alîkarî pêre kiriye kî ye? Rûs li alîkî li aliyê dî Eyranî ne. Gelo bercewendiyên va îro bi wa hêzên dî ê navdewletî de an rewşa wa yî cîhanî Gelo hatiye çareserkirin gor alozî û astengiyên ew çêdikin ji xwe re yan ji xwe re danin li hundirê deverê de? Hatiye çareserkirin heta fişarê ser rejîmê bikê? Baweriyê min de na. Em bêjmêrin Rûs li aliyê Ukrayna de hên meşkilê wê û hîn ew nekokî berdewam in çi bi Amerîkiya re çi bi welatên Ewropiya re. Eyranî ew nekokiyê navbêna wê û welatê Ereba û her wiha Amerîkiya û Xerbê re hîn berdewam in. Ev hemî baweriyê min de dibin sedem hîn girêbestka zêde dikê bi aliyê rejîmê de. Ê îro dikarê fişarê rejîmê bikê Rûs û Eyranî ne. Ew jî baweriyê min de hê ew îrada fişarê rejîmê bikê, rejîm li ber çareserkirina siyasî werê hîn nekirine û baweriyê min de îro şert û mercê bikin jî rewşa cîhanê Baş e kekê Hewaz niha însiyatîveke ku te diyar kirî welatên erebî yê ku girtî dest hebûn ku bi kêmanî welatên erebî jî wekî Lîga Erebî ku gelek welatên ereba endamê wê ne yanî bikaribe ew ew jî bibê navendek ji bo çareseriya krîza Sûriyê. Lê li gora bahweriya te Komkara Erebî, Lîga Erebî di vê mijarê de niha mirov dikare weke aliyekî çareseriyê ji bo rewşa krîza Sûriye bibîne yan jî ew ew însiyatîf jî têk çû. Tu dizanê yanî ji berî ji berî ew ew însiyatîva welatên Ereba me wek Eniya Aştî û Azadiyê yek ji daxwazê me bû însiyatîvek hebû Me dixwest welatê Ereba bi rola xwe re rabe û welatê Ereba wê wê pêşxeriyê wê însiyatîvê bi kar bîne bi têkiliyên xwe yî navdewletî ve. Baweriya min de rola welatên Ereba giring e çareserkirina siyasî li hundirê Sûrî de. Lê gelo welatê Ereba bi tena xwe dikarê vê rewşê çareser bike? Bêguman na, zehmet e. Yanî ji ber gelek leyîstvanên navdewletî îro şirîk in. Grîza îro li hundirê Sûrî de çêbin bûne şirîk. Yanî li ser erdê ne, hêzên wa yê leşkerî ser erdê ne, berjewendiyên wa li ser hemû asta. Em bêjin meselen em nimûne du welatên derdor an ê deverê ê herêmê em bêjin. Tirk û Eyranî bi hemî bi rengê xwe li hundirê Sûriye de wek dibêjê li ser erdê hene. Bi aliyê xwe yî siyasî de, bi aliyê xwe yî aborî de, bi aliyê xwe yî civakî de hemû hêza xwe êxistine li hundirê Sûriye de. Gelo welatê Ereba wê çawa vê vê meseleyê çareser bike bi va her du welatan re? Ev alîk. Aliyê dî em dizanin Rûs û Amerîkan jî wek Hêza Tehalfa Navdewletî Amerîkan dijî tîrorê ew jî bi welatê Xerbê re li hundirê wê de ew jî berjewendiyên cida. cuda wê çawa têkiliya Ereba bi va welata re jî meselê çareser bike. Îsraîl û û biryara ew xala têkilî û danûstandin û tetbî'ê bi welatê Ereba re ew xal wê bigê kî astî? Îsraîl wê çawa nêzîkî desthilata em bêjin nû li hundirê Sûrî, nerîna Sûrî mesela ew proja aştiyê a Îsraîl bi welatê Ereba re wê nerîna wê çi bê, wê bi çi rengî têkilî pê re bike? Welatê Ereba wê wê kî wek fiktor damin bê ji hikûmeta nih a Sûrî re an kesê wek dibêje ber vê meselê. Ev hemî pirsyar in bersiv jê re divên û ew welatê Erebe bi tena xwe baweriyê min de wê nekarê rola wê giring e, gerek wê rolê rabe lê bi hacete bi têkiliyên hêzên dî ê navdewletî. Spasiya te dikim kekê Hewaz ji Lübeck, Almanya mêvanê min.